Berî her çî weke tev de dizanin yanî ev guhertinên ku li tevahiya Rojavayê Kurdistanê çêbûn, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ev ji 19 Tîrmehê heta roja îro wekî şoreşa zimanê Kurdî tê naskirin. Gelek berhem vê şoreşê bi xwe re anîn. Yek ji wan şoreşa serkeftî şoreşa zimanê Kurdî ye. Ev guhertinên ku îro li Rojavayê Kurdistanê çûbûn di warê zimanê Kurdî de rastî jî ne bi dilê gelê Kurd e. Yanî him mamoste him wekî ciwanan wekî gelê Kurd ne bi dilê me ye. Çunkî îro ro zimanê Kurdî di şoreşa Rojava de wekî stûnekî sereke bû ku tê de zarok ji refa yekê heta zanîngehê bi zimanê xwe yê Kurdî dixwîne, dinivîsîne. Berhema 15 sal in ê di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ne mumkun e ku îro bi mersûmekî 13 ji alî Serokê Komara Sûriyê Ehmed Şer'e de hatiye derxistine ku weke mafê gelê Kurd yê çandî ku di nava du saetan de di dibistana de bê dayîn û ew her du saet jî çawa ne bijartî ne yanî ne wisa ne çarî ye ku xwendekar bixwîne yanî ji bona me em wê dibînin ev tiştekî xapînok e yanî gelê Kurd bi vê yekê razî nabe çunkî gelê Kurd ji bona zimanê Kurdî ku destûra Sûriya bingehîn de bibe fermî û heta asta zimanê Kurdî îro di şoreşa Rojavayê Kurdistanê gihiştiye bûye zimanekî rêzimanî ye ferhengî ye. Zanîngeh û macistêr jî di vê zimanê kurdî de dixwîne. Kedeke pir mezin hatiye dayîn, bedelekî pir mezin hatin dayîn. Gelek şehîd di oxira vê perwerdeya bi zimanê kurdî şehîd ketin yanî. Ji bo jî ev tiştê ku îro hikûmeta Sûriyê a demkî pêşniyar dike qet wê pêşniyarê qebûl nakin weke mamosteyên zimanê kurdî. Heman demê de em dibînin şaş e ku em di wê mijarê têxine guftogoyê nîqaşî ser bikin. Çunkî îro ro em li Rojavayê Kurdistanê li ser xaka xwe ne yanî di zagona navdewletî de Mafê hemû zarokan heye bi zimanê xwe ya dayikê bixwîne binivîsîne yanî îro gelê Kurd jî zarokên gelê Kurd mafê wî heye bi vê zimanê xwe bixwîne binivîsîne bi hemû materyalan bi zimanê xwe bixwîne yanî ne tenê em bibêjin îro zimanê Kurdî carnan wisa dixine nîqaşê ku em ê belkî saetên zimanê Kurdî zêde bikin em mijara zimanê Kurdî saetan Rojavayê Kurdistan vê napejirînin ya pêwîst çawa ye ku hemû materyalên zimanê Kurdî yan ku weke dibêje bîrkarî be Zimanê kurdî dibe, erdnîgarî dibe, dîrok dibe, zanyarî dibe, hemû beşên xwendinê dibe bi temamî wergere zimanê kurdî û ji bo kurdan bê dayîne. Yanî zimanê erebî li Sûriyê çawa di destûra bingehîn de hatiye nivîsandin wekî zimanekî netewî û yekem hatiye dîtine, pêwîst e ku zimanê kurdî jî li Sûriyê wekî zimanekî netewî, zimanekî duyem yê netewekî, yekî netewa gelê kurd e yanî bê naskirin ji bona ku gelê kurd rastî jî bigihê wê azadiya xwe ye ku bi zimanê kurdî û xewn û xeyalê xwe yê ku di nava 15 salan de bi zimanê kurdî nivîsandiye bide diyarkirin. Hetanî ku ev yek di destûra Sûriya bingehîn de neyê nivîsandin dibe ti gavên me paş de neyê avêtin. Ya tinê jî tenê di xebatên rojên zimanê kurdî em wan girîngiyê bidina zimanê kurdî ev jî şaş e yanî hebûna mijara zimanê kurdî gelê kurd dixe nîqaşê. Yanî ne tenê ziman dixe nîqaşê. Hebûn û nasname te dixe nîqaşê. Eger gelê Rojavayê Kurdistanê dixwaze di Sûriyeke de bi azad jiyan bike tê bi zimanê xwe. Pêşeroja zarokê te, pêşeroja te, pêşeroja hemû netewekî di zimanê wî de heye. Ji bo jî mijara ziman belkî her kesekî wisa bifikire bêje mijar ziman tenê ye. Gelo di ziman de her tiştê te diyar dibe. Ji ber ku îro yên netewekî ji netewekî dinê cuda dike ev ziman e. Ji bo jî hebûna gelê Kurd, parastina nasnameya gelê Kurd di vî zimanî de ye. Hêvî dikin ku gelê Rojavayê Kurdistanê bi hemû bi xwendekarê xwe, bi mamosteyên xwe, bi pîremêrên xwe, bi ciwanên xwe li ser kolanan bin da ku vê zimanê Kurdî li kêlek zimanê Erebî bibe zimanekî fermî. Gerek em ke şagird, ke mamoste, ke hemû kesê Kurd derkevin taxan, derkevin kolana, em derkevin vî çiyan qebûl nekin ji ber ku zimanê Kurdî zimanê dayikê yê, zimanekî kemîn li cem Kurd yanî şeref û namûsa Kurd ê zimanê me yê keda 14 salan me şehîd danî ew qas şehîd şer kirin û şehîd ketin. Yani keda wan gerek em erdê nexin em derkevin vî tişî qebûl nekin yani du saet ne kafî ye û jî ne temam ji bo mirov fêr bibe ji ber ku ana dikarin bêjin şagird ji destpêkê de heya ku dikeve zanîngeha di zimanê kurdî dibe. Gerek gerek bibe zimanekî sereke li Rojava Kamil yanî weke zimanê erebî yê fermî ye sereke ye gerek jî dewleta demkî jî ev çiyaya bi ser bi kar bike û zimanê kurdî bike zimanekî sereke ji ber ku em ke miletê kurd gelê kurd em vî tiştî qewet qebûl nakin yanî ziman her tişt e. Lê gerek gerek yanî zimanê kurdî bibe zimanekî fermî û zimanekî bi esasî dibêjin tirk li cem me tune li vê dekê çima tê zimanekî tirkî derbas bike û zimanekî biyanî em dibêjin zimanê me yê kurdî biraz bibe zimanekî fermî zimanekî fermî ne du saeta bidin me em vî tiştî qebûl nakin xuda ki du saeta be em şagirt ke mamoste ke miletê kurd bi giştî em vî tiştî qet qebûl nakin em dixwazin zimanê me yê kurdî bibe zimanekî fermî û sereke wek zimanê erebî çawa fermî û sereke em jî bi hêvîn zimanê me yê kurdî bibe fermî û sereke li Rojavayê Kurdistanê û li Sûrî tevahî gişî. Gerek tu mamoste, tu şagirt qet qebûl nekin derkevin li kolana û li taxa derkevin pêşindan bikin çê nabe zimanê kurdî di saeta bê dayîn gerek zimanekî fermî be. Destpêkê du saet dibêjin du saet in zimanê kurdî nabe em jî qebûl nakin. Zimanê kurdî gerek bibe zimanekî fermî li Rojavayê Kurdistanê. Leeno em şagirt yanî me bi kurdî xwendiye. Ev 12 salê me bi kurdî xwendiye û nifşê nû jî bi kurdî dixwêne. Nabe ku anha bibe erebî leeno em karin şagirt wê winda bin. Ez bawer im digotin wê minhacekî nû ava kin. Gerek ew minhacê nû yê ava bibe wergerênin kurdî. Yanî şagirtê me mafê wa heye bi kurdî bixwênin. Gerek em şagirt û mamoste em qet qebûl nekin ku zimanê me bibe du saet. Yanî ne zimanekî îngilîzî ye, ne zimanekî tirkî ye, ne ferensî ye. Ew jî em dibêjin netewa duduwa ya gelekî mezin e li Sûriyeyê. Ji ber wê jî gerek e yanî bibe zimanekî fermî ji ber mafê şagirta ye, mafê kurda ye. Gerek e li kolana bin, xwepêşan bidin ji bo ku zimanê me derbasî destûrê bibe. Mamoste û şagirt. Gerek e yanî minhacê me giştî bi kurdî bê û yanî ev mafê me ye.